Nîqaşên û xalên girîngî ku we bêhtir di hundirê civînê de nîqaş kiribûn çi bûn? Tu dikare bi me re parve bike, kerem bike. Herêma Firatê yanî hinek karên me yê ku me dixwast di wextê re werin çareserkirin mixabin hinekî li şûn ket. Di hedef ew di Ew şer û bevçûna ku li Kobanî, derdora Kobanî dihat çêkirin, li bendavê dihatin çêkirin, ew balafirên ku rojane binesaziyê me hedef digirtin, bi rastî hinek kar û xebatê me ê xizmetkarî li vê derê hinekî çûnda lê ket. Ev jî diyar bû yanî her kes vê dişopîne û her kes vê dinasîne yanî. Taybet di alî alatrîkê de, di alî şaredariyan de, di alî em bê ziftê û riyan de ev ya jî tedî bingehê ku vî karî va kara bi rêva dibir bû hedefên balafirên mixabin di wê demê de hatin roxandin yanî dê. Di hundir vê de careke din hate tekezkirin yanî ji bo ku alatrîka Kobanî hene gelek projeyê me hene li li alî sînaa Kobanî projakî herî girîng e. Ev bîtirî du sal sê sal hatibû rawestandin di encamê şerê ku li derdora Kobanî dihate kirin. Îsal bi rengekî çalak hêviya me ew bû ku em ê xwe nêzî wê bikin û çareseriya wê bikin. Di alî ewê de, di alî ava wê de, di alî serfa wê sihî de, di alî rê rê ku derbasî hindir herêma mentiqa sînaî ya Kobanê dibin bi taybet di alî eletrîkê de projeyê vana hazir in û Yanî ew alav û derfetên ku ji bo wê em bi kar bînin ew jî bi rastî hazir in. Yanî bawer dikim tekez kir ku em kanibin bi lez û bez vê meselê em zû biqedînin. Ew derengiya ku 3-4 heyvan me nikabû dest pê bikira em kanibin yanî di rêya xwe re çareser bikin. Di alî avê de hinek pirsgirêkên me hebûn tedî di Şerê dema bendavê de ew jî teyarê balaferên şer bingeha wê hate roxandin. Alî şaredarî bi rastî kar û xebateke herî berçav tê kirin. Yanî ev ya her kes vê dişopînê. Lê tevî wê jî me tekez kir ku em kanibin bi lez û bez da ku em kanibin karê xwe bi serî bikin. Berî sersalê yanî berî ku sersala Ya projan biqede em kanibin vê çareser bikin yanî ev ya gelek projeyê me din hene ya belavkirina sotemenî yanî ev ya jî di hundir nîqaşan re hate derbaskirin em di wextê wê re em vê meseleyê derbas kin mazota ku ji bo avdan avî li herêma Firatê di wextê re were dayîn Ser vê jî me tekez kir da ku em kanibin hemwelatiyê xwe rehet bikin, em alîkar bin. Bi rastî salên berê borî hinekî ev kara dihate kirin, mixabin bi derengî dihate kirin. Yanî îsal israra me hebû wek hevalên me aborî û rêveberiya xweser her kesî ku beşdarî vî karî dibe mehlûqaten em karibin di heyva yanzdan de yanî Destpêka heyva yanzdan de em kanibin mazota hemwelatiyê xwe em belav bikin da ku kanibin çandiniya xwe ji ber ku sala şûyî we teva şopan di alî bejî de baran kêm bûn, zeîf bûn. Întaca me genim rastî gelekî lewaz bû yanî hate 25% ji întaca her salê yanî ji berhemên her salê hate 25%. Bo vê jî di alî avî de gerek em kanibin Gelek gav ranin ya herî sereke ku em karibin pêdivî gelê xwe, pêdivî milet ê ku karûbarê avî radibin di wextê re em vê meselê pêşkêş bikin. Yanî bi rastî di hundir va çarçovan de gelek nîqaşên balkêş hatin kirin û di encamê de biryarên ku em kanibin di her alî de Bi lez em va karê xwe biqedînin û pêş ve bibin.